Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 16 Tebaxê 2025 şemî li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li navenda civaka Kurd a li bajarê Torontoyê Kanadayê civîneyê gel hat lidarxistin. Hevserokê Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNK Ahmet Karamus li civînê de axivî. Civîn ji bo bîranina şehîdên Kurdistanê bi deqeyek rêzgirtin û piştre bi sirûda Ey Reqîb dest pê kir. Hevserokên Navenda Civaka Kurd pêngava 15 Tebaxê silav kirin. Di axaftinan de hat diyarkirin ku 15 Tebaxê destkeftiyên roja îro afirandiye. Divê her kes xwedî li van nirxan derbikeve. Ahmet Karamûs, Fermandar Nurettin Sofî, Koçerê Urfa û Şervan Baxtiyar Gabar ên ku şehadeta wan hat ragihandin bi bîr anî. Karamûs got, Ev rûmeta gelê Kurdistanê ne. Divê em girêdayî têkoşîna wan bibînin û ji bo azadiya Kurdistanê divê her kes çi ji destê wê were pêk bîne. Karamûs têkildarî Banga Aştî û Civaka Demokratîk a ku Rêber Apo 27 Sibatê bi raya giştî re parve kir ev tişt got, Em dizanin ku di navbera Kurdan û Tirkiyeyê de pêvajoyeke didome. Ev pêvajo dibe ku bandorê li parçeyên din jî yên Kurdistanê bike. Tenê bi Bakurê Kurdistanê re sînordar namîne, wê bibe sedem ku parçeyên din jî statûyê qezanc bike. KNK ji bo avakirina van şert û mercan dikare bi roleke girîng rabe. Civîn bi beşa pirs û bersivê bi dawî bû. Li Marsîlyayê cejna vêjinê ya 15 Tebaxê hat pîrozkirin. Li bajarê Marsîlyayê Fransayê salvegera 15 Tebaxê bi beşdariyek mezin û bi coş hat pîrozkirin. Pîrozbahiya ku li meydana navenda bajêr hat lidarxistin gelek kes tevlî bû. Li qada pîrozbahiyê posterên Rêber Apo, Masûm Korkmaz, Nurettin Sofî, Koçer û Urfa hatin hildan. Pîrozbahî heta derengiya şevê bi muzîk û girêdana govendê bi dawî bû. Bi berzkirina dirûşmeyên daxwazên azadiyê careke din dubare hat kirin. Li Dêra Zorê 150 şervan tevlî qesê de bûn. Akademiya Şehîd Zîpeq li kantona Dêra Zorê yekem dewreya xwe ya perwerdeyê ya şervanên qesê de bi dawî kir. Dewreyê bi navê Şehîd Ebû Zeyd Abdulqadir hat vekirin. 150 şervanên nû tevlî dewreyê bûn. Şervanên dewreyê de paşê li eniyên Bakur û Şerqê Sûriyeyê bêne bicihkirin. Şandeya PYD bi nûnerê taybet ya Neteweyên Yekbûyî re civiya civîn roja 15 Tebaxê ango du li Şamê pêk hat. Sevserko nivîs Sersevko nivîskar têkiliyên giştî ya PYD Sema Bextaş, endamên Rêxistina Partiyên ya Şamê Mihemed Emîn û Feyrûz Xelîl di şandeyê de cih girtin. Şandê bi nûnerê taybet ê Neteweyên Yekbûyî Sûriyeyê Gîr Peters re û Rêveberê Ofîsa Mafê Mirovan Abdulezîz re civiyan. Hat ragihandin ku di hevdîtinê de li ser rewşa Sûriyeyê rêbazên pêkanîna çareseriyek siyasî, pêşxistina têkiliyên civakî û siyasî yên di navbera pêkhateyên Sûriyeyê de hatiye nîqaşkirin. Şandeya PYD di axaftina xwe de li ser gotinên nefret û kîndariyê ên li dijî gelê Kurd û Qesedê têne kirin sekînin. Nûnerê Taybet ê Neteweyên Yekbûyî Gers Pederşî di axaftina xwe de gotinên nefretê ên li dijî pêkhateya red kir û got, Ew piştgiriyê didin hewldanên xurtkirina têkiliyan di navbera pêkhateyên Sûriyeyê de û peymana Dihê Adarê. Tîma nûnerê Neteweyên Yekbûyî her wiha îşaret pê kir ku divê diyalogên navxweyî dewam bike. Da zanîn ku Neteweyên Yekbûyî piştgiriyê dide hewldanên avakirina Sûriyeke nû ya li ser esasê adalet û wekheviyê. Fermandariya Giştiya Hêzên Ewlekariya Hundirûn ya Bakur û Şerqê Sûriyê bi daxuyaniyeke şehadeta endameke xwe li Dêra Zorê şehîd bûye ragihand. Daxuyaniya fermandariyê wiha ye, Endameke me ku di şeşê Tebaxê de êrîşa çeteyan de birîndar bûbû, li kantona Dêra Zorê de hate dermankirin şehîd bû. Em aramî û ewlehiyê li hemû herêmên Bakur û Şerqê Sûriyê mîsoger bikin. Em ê li ser ya şehîdan têkoşîna xwe bidomînin. Hêzên Ewlekariya Hundirûn ji malbatên şehîd Mihemed El Sîtem re ser sayê xwest û nasnameyê şehîd û eşkere kir. Mihemed El Sîtam, navê dayik Wedha, navê bav Fozî li Zîban ji dayik bû, pêncê Gulana 2025 an de li Dêra Zorê şehîd bû. Şîrovekar û rojnamevanên Iraqê derbarê kevneşopiya çekhilgirtinê ya destê welatiyan û komên çekdar de ji ajansê re axivîn. Enwer Musewî wiha dibêje, Eger dest bi ser çekan de hatibe danîn û sînordarkirina wê ti kom nekiriba, êrîşê saziyeke fermî bikira. Rojnamevan Seyfî Elî jî li ser heman mijarê nêrînên xwe anî ziman û got, Hebûna çekan dibe sedema dubarebûna bûyerên di navbera dewlet û hêzên ewlekariyê de. Herî dawî jî welatî dibin qurbanê sereke. Mijara kontrolkirina çekan yek ji pirsgirêkên sereke ya li ber raya giştî û hikûmetê ye. Ev mijar nayê çareserkirin wê be sedema aloziya ewlekarî û siyasî. Hêjayî gotinê bi salan e di Iraqê de bi dehan komê çekdar hene û gelek ji wan alîgirên partiyên siyasî ne. Hinek ji der derve Çarçoveyên qanûnî kar dikin. Gelek caran hêzên ewlekarî û komên tên behskirin hatine berhamberê hev û di nava wan de alozî yan jî şer derketiye. Rêveberiya Xweser tîmên agirkujiyê dişîne perava Sûriyeyê li gorî malpera fermî ya Rojava Yekîtiya Şaredariyan dest bi amadekariyên şandina tîmên agirkujiyê ji bo perava Sûriyeyê kir. Ew tîm dê beşdarî vemirandina şewatên li peravê Sûriyeyê bibin. Tîmên agirkujiyê yên Rojava di meha borî de jî beşdarî xebatên vemirandina şewatan bûbûn. DEDAŞ'ê li Dêrikê dest danî ser trafoyên cotkaran. Duh komên şîrketa anonîm a belavkirina ceyranê ya Dîcleyê DEDAŞ û leşkeran bi ser gundê Kizileyşanê ya navçeya Dêrikê ya Mêrdînê de girtin. Serdegirtin bi îdayên deynên ceyranê û ceyrana qaçax hatiye kirin. Li gorî agahiyên di navbera leşkeran û şêniyên gund de rageşe derketiye. Cotkaran gotin ku çandin û bi destxistina trafoyan re dê nikaribin berhemên xwe ava bikin. Cotkaran anî ziman ku rastî zilma DEDAŞ'ê tên û dê li dijî vê têbikoşin. Spanyayê hişyariya germahiya zêde û şewatê da. Li seranserê Spanyayê ev 13 rojên germahiya hawayê pir zêde ye û rîska zêde ya derketina şewatan heye. Rayedaran li hemberê van yekan hişyarî da. Saziya Meteorolojiyê ya Neteweyî hişyariya rîska derketina şewatê ya zêde da. Îsal heya niha li zêdetîrî 157 hezar hektaran şewat derketiye. Di encama şewatan de sê welatiyan jiyana xwe ji dest dane. Rêveberiya şewatê bû sedema nîqaşên siyasî Partiya PP Muhafezekar ya muxalîf hikûmeta bi kêmkirina kapasîteya piştevaniya hewayî sûcdar dike. Li Pakistan û Hîndistanê lehî rabû 109 kes jiyana xwe ji dest dan. Li Pakistanê ji ber barînên zêde li gelek hereman lehî rabûn û hezaz çêdibûn. Rayedaran diyar kirin ku di nava 24 saetên dawî de 49 kes jiyana xwe ji dest dane û 1300 jî li deverên çiyayî hatine taliyekirin. Hejmara kesên ji Hezîranê heta niha ji ber barînên zêde jiyana xwe ji dest dane 360 kes derbas kirine. Li Hîndistanê jî ji ber barînên zêde lehî rabûn. Li gorî agahiyên destpêkê di lehiyan de 60 kesan jiyana xwe ji dest dane. Li herêma Kurstwarê ku piraniya wan hecî ne zêdetirî sed kes birîndar bûne û rewşa 38an jî giran e. Berê gotan ji me û çend saet 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.